Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin. Ba roja jî dem rat bîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesan a bo yekî li fêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî, ev rû kam rabûyîne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Fehmî Selman, çavdêrê siyasî. Babetê me yê ev rû ke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi peywendiyên hizbên siyasî yên Herêma Kurdistanê. Boçî peywendiyên hizbên siyasî yên Herêma Kurdistanê hind gelêk dixweş nînin. Ev peywendiye ser çi binema têne danan heta hind gelêk xweş nebin, Daîmen tirsa êk dû di gelêk de hebîtin. Boçî ev peywendiye hind emrî jî nakêşin heger hebin zî bi zî lêk têne veqetandin û çavê xelkê Herêma Kurdistanê jî li ser hindê maye ka ev hizbe wextê lêk vedibin dê çi kevîte di gorapana siyasî ya Herêma Kurdistanê de. Ev pisyare çendîn pisyarên dî yên wekî va anehiya Xwedê ev rûkedê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hebî dê hête gengeşekirin. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Zor spas, ez jî pê xweşhal im ev rû gel Badînan sed û li êvara Badînan û gel cenabê we amade bûyn bo hindek hevpeyvînê ser vê mijara zêde girîng. Zor zor spas. Mamostayê min, wekî me li destpêka bernameyê xwe jî amaje pê kirî, yanî peywendiyên Hizbên siyasî, hêz û layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê li ser çi esas têne danan? Belê, zor spas. Helbet gor mîtodekê yê zanistî em bîr bikîne ve. Daymen li her welatekî her rêxistineka nîştîmanî bît yan bizaveka siyasî bît diviya ser hindek berjewendiyê kûr û dûr yê nîştîmanî stratejiyeta xwe û bername û programê xwe yê siyasî dabrêjît. Li gor vê nêrînê ez hizir dikim partiyên siyasî li Kurdistanê jî ne veder in ji vî mîtodê henê. Eger bi rengekî sirûştî bîtin, ji dayikbûyeke sirûştî bîtin ev peywendiyên cenabê te amaje pê kiribe. Dîsan pêdwîste gor wê stratejiyet û berjewendiya nîştîmanî û armancên neteweyî bêne darêştine ve. Û eger hat û bingehê van têkeliyên henê ser vî bingehê konkrîtî yê dûrxayen bêne avakirin, dibînî fire layenî û fire partayetî û fire rêkxistinî diyardeka zêde sirûştî dê bîtin û li welat jî dê di aramî û aştiya civakî de jî teve û yek do qebûlkirin de hebît û tedawiyê. Ber wê yekê ez dibêjim têkeliyên hêzên siyasî yên Kurdistanê an partiyên siyasî yên Kurdistanê Hizra min viya ser bingehê nîştîmanî bêne nexşekirin û darêştin û ya bi rengekê bêjîn sirûştî jî bîte ve û logîkê siyasî qebûl ke diviya ji vî çarçoveyê nederkevine ve. Zor spas mamosta. Belê. Mamosta dema peywendî em bêjîn lawaz dibin daîmen dîbînî cade pê ne aram bîtin. Yanî xîlafet gehîte hindê ku cade jî pê kevîte nexweşiyê û teman dem de zî çareser jî nabin û her kesekê hewla çareserkirinê jî bidetin yan em jî navendgîriyê bo van hêz û layena biketin zî bi zî yanî em nabêjîn necahetê nayînît lê zî bi zî necahetê nayînît. Çi di navbeyna hêz û layenên siyasî de heye ku wisa lêk negirin? Axir Kurd e û Kurd jî ew e ku cenabê te jî zanîtin bi dirêjaya mêjûyê û heta vê gavê zulm bi serî de hatiye kirin û hevrûke û xwe jî belku vêk neketin û eva me behs jê kirî bi nav de heye ya zîqe jî di nav de. Wek cenabê te amaje pê kir tiştek gelek sirûştî ye demê rengvedana bêjîn an sirûşê têkeliye mabeyna dorhêlê siyasî û komalgehî de. Her dem hêzên siyasî ji dayikbûyê ketwarek û waqeek îctimaî ne. Her hêzeka siyasî van hêzê tenê bingehekî xwe yê civakî heye, bêne qaîdekî xwe îctimaî heye be. Demê têkeliyên yên siyasî yê hizbî li welatekî dikevine ber metirsiyê yan nearamiyê, bi rengekî otomatîkî rengvedanê vê ser jiyana cada wî welatî diketeve û ser derûnê takî wî welatî jî diketeve. Û eger ca digihete hindek astê metirsîdar ez dibêjim û hindek helkevtî dî jî min dîsa amaje pê kiriye ve. Zor aştiya gelerî an silm el îctimaî û silm el bêjêne şe'bî dikevte ber metirsiyê. Û gerteyasî ku bingehê van hêzên siyasî rojane rûpirûyê ku dû dibine ve û gere cara berev tund û tîjiyê diçin û berev nearamiya siyasî û emnî diçine ve. Ber wê rekê wextê ev kêşe peyda dibine ve wekî te maşeyê bikî zor can jî bû cenabê te bû çeve. Heger em zîr li hewarê neçîne ve û çareseriyê nekeyn bila em çaverê bîn cada Kurdistanê jî wan dabeşbûna bi xwe ve bîn teve ve xelkê Kurdistanê jî kevte wan dabeşbûnê te de ji hemiyan jî metirsîtir ew tevnê civakiyê ciwan ew nesîcê îctimaî ku ev komelgeh pêk ve tête girêdan û têkeliyên komelatî ser têne nexşe kirin dîsa dikevine bin wê bandora siyasî û kevin ber metirsiyê. Ber wê jî sirûştî ye demê rewşa siyasî li welatekî an têkeliyên siyasî di nêvbera hêzên siyasî li welatî dikevine bin vê barê henê de rengvedanê ser cadoyê welatî diketeve û ser takê welatî diketeve. Aya demê qeyran tên çend dem dirêj in yan jî çend serkeftin in. Nerîna min her çend qeyrana dirêj bîteve jî dê baştir bî digihete heddê xwe neketeve şerê di nav xwe yan jî rîpirîbûneka tundûtîjiyê. Ez dibînim hêzên siyasî yên Kurdistanê hind armancê stratejî û nêrînên hevpişk û berjewendiyê hevpişk hene têra hindê bikin ku em demê xwe neket hindek cara lêk netêgihiştinek jî hebît em bizivirîn wan tiştê hevpişkê ciwan yê ku çarenivês in û berjewendiya bilinda vî miletî vî welatî pê ve girêdaye pêwîst e bizivirî neve bi wê berjewendiyê em dişînin çareseriya wan cudahî û an wan helwêstê cêk cuda bêne bêne çareserkirin. Wateyeka dî em dişînê welatekî demokrat yekgirtineka hevdija bih peyda kên. Bila ez û tu muxtelif bîn bîrkirinê de, bila ez û tu muxtelif bîn nêrînê de, bila û ev e haletekî sirûştî demokrasiya welatê pêgehiştî de. Demê eqliyeteka siyasî welatekî hebî te pêgehiştî, ev cudahiyet çi gelekî sirûştî ye. Lê tiştê ne sirûştî ew e demê em ewan tiştê pîrozê hevpişk ji bîr ji bîr bikin. Wekî te amaje pê kir evî welatî gelek karesat bi ser dihatin. Vê miletî gelek derdeserî dîtin, gelek nexweşî dîtin. Eger bîra me li Enfala bêt, eger bîra me li Helebçe bêt, eger bîra me li xwişk û dayikên me yên Êzidî bêt, eger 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 ne ê ku din e, nekin. Eger wekû flaş bavekê em bizivirîn bo bo dîrokê û karesatê bi serê vî miletî hatîn bi kêmî van sedsalê çûy de mirov xwe şerm diket ev rûket vê qonaxê de em kevîne vê milmilana hizbiya berteng we ev rûket dijminên me dirêjaya sinorê herêmê çaverêne xwe neket rojekê nav mala kurdî têk biçit yan xwe neket rewşeka xirab bête pêş we nimûneş hindek rûdanê mixabin pa sal peyda bûyne ve êka wekî DAIŞ'ê destxweşî lê bikete ve yanî cihekê Kurdistanê navê xwepêşandanekê yan tund û tîjek peyda bîtin her bajarekê yan bajarkeke Kurdistanê dijminê te ev rike destxweşî li te biket. Pêwîst e hêzên siyasî yên Kurdistanê, hizbên siyasî yên Kurdistanê îbretê bi xwe ji wê wergine ve we bizivirin bi wan berjewendiyên bilind demşîn tehemulê ku dibikên de şênî pêk ve bijîn we wan nexweşiyê dîrokê, wan karesatê dîrokî em sanayê li bîra xwe nebîne ve. Mamosta pitir ji 20 sal e em yanî nabêjîn deqîq hinde lê pitir ji 20 sal e Herêma Kurdistanê azadiyek û serbixwiyeka heta radeyekî baş tê de dijît. Heger xwe em li sala 2003 wê ve jî hesêb keyn ta radeyekî êkcar baştir e. Bo çî hêz û layenên siyasî eva ku cenabê te gotî ev bîrhatinên xweş, ev hizra neteweyiya ciwan, ev xedra li ser Kurda hatiye kirin bo çî ev e neîna bîra xwe û heger tu pîçek jî rexên berpirsên va hizbayan em bijîn serokên va hizbên siyasî yên Kurdistanê bi hemî ve bê îstîsna li dor bigerî dibîje te kes li min neteweyîtir nîne, kes li min kurdperwertir nîne, heger xedrek hatbîte kirin hema ya li min hatiye kirin layê dijminî ve. Baş e madem ev tişt hemî hene û em hinde jî dizanayne û dirêjaya mêjûyê jî deve bi serê me hatiye îlla êk bêt destê me bigirît piştî werine ser xeta rast. Bo çî em xwe li hev nahên madem ev tişte jî hemî bi serê me hatine? Ew têkê li cenabê te jî amaje pê kir bo çî li hev nahên, beşek jê zivrî bo fakterê dîrokî ku piraniya van hêzên heyên siyasî ekê backgroundekê şoreşgêrî hebûye. Beşek jî zivrî bo destê derekî. Vca duhê me xala duyê. Belê. Xala êkê zivrit bo wê backgrounda dîrokî ya ku qonaxa şoreşgêriyê de miletê me tê de tê per bûye ve û hêzên serekiyên vî welatî. Her yekê ew backgrounda şoreşgerî û xebat û xizmet kiriye ve we gelek car ew rûdanê dîrokî bandora xwe ser evro evroya welatî dibîte ve. Ev e xaleke. Xala duyê rengê têtin ew ecendayê siyasî yê ku hizbên siyasî li pêşiya xwe danayne ve. Hindek xala de rengê boçûnê cuda cuda hebine ve. Ya sê ew rûdanê peyda dibin yê herêmî, meselen eqlîmî, Rojhilata Navîn û We dîsa berjewendiyê di van dewletê mezin li vî welatê hede xaseten li van du sê salê du mahiyê de guhurên gelek mezin vê re hatin. Eger em pîçek wêfterekê biçin ji bihara erebî salê 2010 û 11 û hêr ve gelek rewşekanî Rojhilata Navîn hate pêş evê jî berjewendî berjewendiyê zilhêzê mezinê dinyayê înane vê devera me ku dibêne devera Rojhilata Navîn. Vêrê hêzên siyasî yên Kurdistanê li Îran min gere cara di gotara siyasî de hinde cara cudahiyekî dibînî teve. Mesela hindek dibêjin mesela masa hêşta emelekê hey, hêşta emelekê hey. Heke pirêkê demokrasî em gel van welatê Kurdistan xwe vegirtiye ve biçîne pêş û ev welate bine demokrasî û êda dê kêşa me ya neteweyî çareser biteve. Û nêrîneka dî jî heye ve dîsa dibêjit Ev pitir sal e em ê vê vî dirûşmî yanî bilind keyne ve hewl dên bi rengekê te aştiyane û bi rengekê sirûştî gel vî xelkê hebijîne ve. Bêumîdiyek peyda bûye çînkî demokrasiyet an serkeftina demokrasî, proseya demokrasî girêdayî astê hişyariya civakî û siyasî ye. Demokrasiyet wextê welatê Rojava serkeftî û cêxwe kiriye ve berî sistemê jiyanê bît hizr û roşenbîrî bû di komalê de, fikr û seqafet bû. Iraqê û Kurdistanê jî bi taybet ev kêşê tu dibînî pitirya wan a beşek jê girêdayî nebûna wê hizra demokrasî û wê rewşenbîra demokrasî bûne. Wateyeka dî em xwe li kêşa xwe ya neteweyî bikeyne xwedan, dewleta xwe ya neteweyî dabinîn, çimkî em bêumêd bûyne bi rengekî demokrasî em gihîne mafê xwe yê neteweyî û bo nimûne Iraq 2003 heta niha taybet hêzên sereke yên Kurdistanê ku î demî partî û yekêtî bûne darêştina destûrî û Çûna cenabê Mam Celalî û cenabê Serokî li wêrê û hebûna wan a Meclis Hikûmî de û siyaxa destûrî de ta dawiyê lê eqliyeta siyasî ya vî welatî ewa niha bêjîn birayên Şîa vir ke hatine cihê deselata kevin û hikimran serboreka serkeftî pêşkêş nekireve. Û renge eger ew delîva bû wextê dagîkerên Kurdistanê peyda bû ev rûke bi wan ew di Bexdad hakim in renge baştir nebûn ji ewê dî. Û her zemanê Malikî emir bi debaba kir û hêriş bikene ser hêzên pêşmerge û û çek û zebr û çek bên careka dî heta xewn dîtin ku rojekê Hewlêrê dagîr kene bi hindek serketî di wanê leşkerî. Ev bîrkirina siyasî li van welatê tenê we dikir ku êdî mirov bêumêd bît ku pirêkê demokrasiyetê tu biçî vî welatê henê de xebatê bikî heta mafê xwe yê netewî bi rêka referandûmekê tu bigihê mafê xwe yê netewî. Ev cudahiyet gotara siyasî jî enê hizir dikem ya hey mabeyên hêzên serekî yên Kurdistanê de we dike tu wekî te kerem kirî zor cara tu ne ne tebayekê dibînî nêvbera wan de. Lê ev tiştê zor geşbîn çi ne? Serbûr nîşan me dene be. Eger nav mala xwe de gelek car em ne teba jî bîn, hindek helwêstê baş jî wekû pêdivî nebin. Yanî bo nimûne ev helwêstê vê dîmayê Iraqê yek dinya miletê me serbilind e gotara siyasî ya miletê Kurd di Bexda. Rast e Mistewê Kurdistanê perleman ne karê xwe nake tu wekî pêdivî, cudayî hene nêrîna îdarekê nê de, gelek babetê dî de, gendeliyê de. Lê tiştê here ciwan heta niho Ew kutlê me yê perlemanî li Bexdad ê girtî bûn, ê kelwêz bûn, ê biryar bûn. Ev e wê rastiyê digehînît ku mirov umêdeka geş hêşta van hêzên siyasî heye. Wextê metirsî dikevte ser stratejiyet û berjewendiyên neteweyî, Kurd her Kurd e eger rengê wî çi bît. Zor can. Înşallah. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn vegerîne ve temamiya bernameyê. Kak Mihemed êvar baş. Baş û berêz. Serçavên min Kak Mihemed. Wala bira li Kurdistan li Kurdistan demokrasî niye yeksanî niye. Êsta bizane hîzb heye li Kurdistan şêst 70 sala xêle çiye yanî yek xêl berêwey debe. Li ber ew hîzbanê me li ber berjewendî kursî xoyan li ber berjewendî kursî xoyan debina emî Xizmeta cenabê te bikim. Babetê me li ser peywendiyên hizbên siyasî ye. Babetê me li ser hindê nîne ka hizbek Dê axayekî çiket yan dê eşîretekî çiket. Heger te tiştek hebî ser hêz û layenên siyasî, peywendiyên wa dê çawa lêk nêzîk bine ve da ez xizmeta cenabê te bikim. Kak Mihemed em digel te yîne. Belê. Belê. Ser peywendî, lêk nêzîkbûn, boçî lêk nêzîk. Te dizanî çi ew hîzbanê ême li ber ewe çî xêle çi ye, demokratî niye, lêk nizîk nabî. Êsta bizane hîzb Hîzb heye, hîzb heye 70 sal e. Demek ser be Êran bû, demek ser be Tirkiya bû, demek ser li ber berjewendî kursî xoyan. دەبنە عەمید، دەبنە بەکرێگیراو، بەس ئەوەیە لەسەر کورسی خۆ بمێنێن، بمێنن، لەسەر کورسی خۆ بمێنن. مەمنونیتەمە کاک محەمەد زۆر سوپاس. مامۆستا کاک محەمەد بوچونا وی ئەو بوو کو هەگەر حزب ماب دیف کەساڤە و ئەم بێژین حوکمی ئاغەوات بڕێڤە بەد خێڵەکی ئەز باوەرێ مە بەحسی ئاغەواتە یان عەشیرەتگەریە کو وسا وەڵاتی بڕێڤە بەد بێژتن لبەر هندێ ئەم دێ شکەستنێ نین و ئەم مادەم دیڤەلانکێت خەلکینە ئیران تورک حەتا دیمایە کا دیڤەلانکە کا چیە بوچونا ویە بێژتن ئەم بەر هندێ دێ ڤی حالی دا بین و زێدەتر لێ ناهین. گەر ڕێزێ بوو کاک محەمەدی بوچونا وی جێ ڕێزێیە بەس ئەگەر حزبێک 70 ساڵ عەمری وێ بیت و ئاغاتی کرد بیت نەمومکنە 70 ساڵە حکمی بکەت و نەمومکنە 70 ساڵە هێزا یەکەی بیت وڵاتێکی ئەز ڕوونتر بێژم ئەگەر مەرەمەوەی پارتی دیموکراتی کوردستان بیت درست. پارتی دیموکراتی کوردستان مؤسسە نەتەوەییە یعنی بەر هەر شتێکی دی و هەر دەستکەفتێکی نەتەوەیی دیروکی بخینی بۆ جارێکی ساڵە هەفتێ شۆڕش ئەیلوول مەزن سەرکردە مەلا مستەفای بارزانی بوو حکومەتە عێراقی نەچاکی چۆک دان پێدان مافێ نەتەوەی بکە هەر چۆ پارچە کوردستانی بوو جارە ئیکێ قانونێک دەرکەوی یان ڕێککەفتنێک بێتە ئیمزاکردن دنێبەرە بزاوە ڕزگاری خواست وی دەمی بوویە و دووش ئەو بوو کاک محەممەد بێژیت هەلبژارتن وی وڵات تێنەکردن خەڵکێکی ئازادە دەنگی خۆت ڕاستە دیموکراسیەتی گەلێک کێمۆکاسیت خۆیان نەهێشتا پێنەگەشتێ و لە ئازادیە سیاسی و ڕادەربرین وی وڵاتی خەڵکێکی ئازاد بە دەنگی خۆی دابە و هەر وەختێ سوبەی خەڵکی کوردستانی گوتن ئەف بنەماڵە مەنەوێ سەرکردایەتی ئەمە بکات ئەنە هێزا سیاسی مەنەوێت بنەماڵە سەرکردن جێڕێزێنە ئەو بنەماڵ ئەو ژیت بێت ئەگەر هاتوت ماڵە خۆدا پتر 36 شەهید دابنەوە هزارە شەهید دابن ئەس بێم گونهەکە مازنم در حەقی هەر کەسێکی بینەری نەبێژین بەڵکو ئەم ڕێز لێ کودو بگریم نێرینە من ئەم کەس شمە کەسێک خۆی قەلەم نەدات ئەو دیڤەلونکەتە کەرەم کری وی برادری ئاماژە پێ کریەوە سیاست گەلە جرە تو مجبوری مثلا وقتی توی شەڕ دژمنێکی داگیر کەتەوە ویا تو صراعات اقلیمی وی وڵاتی بێ دەڤەرەتی بگەیەوە و فایدەی ژی بکەوە. يعني مثلا وقتی دوهی شەڕێکی عێراق و ئیران نەبوو ساڵ 80 حتا ساڵ 88 هەمی هێزên سیاسیên Kurdistan ku wî demê şoreş dikireve xwe mifaj ji Îranê dît û faydeş Îranê dîteve. Yan demê dihûl Rojava bêjin cure kontraksek berjewendî ma bîna dewleta Tirkiye dewleta Sûriye hebû PKK xwe faydeş Sûriye dikireve beramberî dewleta Tirkiye. Yan demê evrûke dibêjin Rojhelatê Îranê wextê xwe Îranê gel Iraqê şerek hebûye hêzên siyasiyên Rojhelat mifay bixweş dewleta Iraqê dîteve. زۆر سروشتیە تو مفاج وان ململانێت ئەقلیمی ببینی. بەس یا نە سروشتی ئەوە. ئەوکە کورد حتا نە خودان گوتارەکە نەتەویە گرتی نەبن. خودان لێڤەگەرەکە نەتەوی نەبنەوە. ئومێدامە ئەو بوو لێ داوی ئەف پێنگاو و محاولت هاتینەکردن کو کنگرێ نەتەوی بێتە دانادن هەندێک بنگەه بێنە دادن. بەدەن کورد کوشتن بێتە حرام کرد. کورد کوشتنا کوردی دەستی کوردی بن هەر بن هەر نیوان نیشانێکی بن هەر کارتێکی نەکەوە بیت ئەس دانم گونهاشوێ ماستر نییە. کوردێک ڕۆژێکی هێزێک سیاسی بیر بکە چەکی بکێشی بوو برای خوا. تشی جوی حرامتر و تشی گوناه ماستر نییە. بۆ نمونە. یا نەبێ باش ئەم چ شێوەز چ میناک خەباتە خۆ بکەین؟ ئەڤرود قڕنی 21 دا. خەباتە چەکداری دەمێ مای یا بەرەف دیالوگی و دانوستاندنی بچین بۆ گەل هێز و داگیرکردن کوردستانی. ئەم چا مفایش ویستەمینی جیهانی وەرگینە. ئەوە gelek خالیدی هەنە پێویستە ببێتە استراتیژیەکە نەتەوەی هەر چوان پارچەی کوردستانی خەباتی بۆ بکەنەوە. ئەگەر هاتوو جوداهی تێکەلیا هەبیت ئەگەر هاتوو بەرژەوەندیت یت وان دەولەت ئەم تێدایان وان دەولەت دەوروبەرێن me em درست نەخوێنین و بەرژەوەندیên زلهێزە ڕۆژهەڵاتە ناوی نەخینین. کورد نکارید سیاست پیاده کرد و سیاست ڕێوە ئەو ئەو بێژیتن عمالەت ئەو نه عمالەتە کاک. یعنی ئەو کە تو فایده خوش دولت و ترکیه بکەوە یعنی هەرێمە کوردستان بێژین. ئەگەر هاتو ترکیه درگه بو هەرێمە کوردستان و نەکرد بابا. گاز و هەرێم دولت ترکیه را نبوو. ئەتی کلیین قوت نابرا هەرێمی ترکیه دانە بانەوە دراوش هەرێمی ئەبروکەت چ قۆناغ دا بتەوە کو وەختێکی حکمەتە ئیتحادیە عێراقێ هەمی دەرگهرتە گرتینەوە و موچەرتە برینەوە میزانەش تەبرێ تا دومای. دو تە چ دەرگەی دی هەبوو تە چ پەنجەرە دی هەبوو گەل عەلاماش دەروە. زۆر چەند. ئەز بووی مفاجئ یان ملەکە دی ئەز ڕێککەفتنی گەل دەولەت و ئیرانی بکەم و بورین گازێ و غازێ بێنە کێشان بۆ جنوب شرق آسیا صبحی گاز هەرێمی دەکە بازارین جانی فایدەی ژێ نەکەمەوە. ئەوە کەنگی نوکێ کەریە برا. و دوو ئەو تێکەلیەن هەرێمە کوردستانی هەین. باختلافا و حزب حزب. بحث حکمتت کەم. چ گەل دەولەت ئیرانی بت یان چ گەل گەل دەولەت تورکیا بتەوە. Evan têkelê tenê şîn em emalet qelem bidên, em boçî weko pirek qelem nadêneve, sibe kartêkinê û bandorê dewleta wan welata bikêneve, danpêdanê mafê me netewî bidin. Proseya aştiyê li Tirkiye birêve çin. Mafê heval û bira û ezîzên me Rojhelatê Kurdistanê bi dest xwe ve bîne, bo çend piştevanî lê nekêneve? Zor can. Mamosta, kêşeyên Herêma Kurdistanê ew ên navbeyna hêz û layenên siyasî de çend kêşe hizirî ne yan jî bi rêvebirina desthilatê ne yan jî bi dabeşkirina desthilatê ne yan jî wekû cade dibêjîtin kêşeyên hêz û layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê ser dabeşkirina dahatê Herêma Kurdistanê ne. Heger dahat yek kêk diristahî hate dabeşkirin, bijît hîç kêşe nînin. Bila hizira te çi bît, bila desthilatê jî kî bît, lê bila pare diristahî bigehîte me, her êkî wekî ku wî divêt bijin kêşe nabît. Nêrîna min xarîta siyasî ya vî welatî ya hizbên siyasî ya vî welatî em lê binêrîn belê cudahiya îdeolojî heye. Yanî vî welatî cudahiya îdeolojî heye. Meselen îslama siyasî heye ve balê wê yê selefî û yê usulî û ta dûmayê me yê teyne ber Kurdistanê we dîsanê me hêzên sosyal demokrat hene we me hêzên heta şemete demokrasî lîberal me hene. We dîsan me hêzên çeprew jî hene ve. Ev hem wek aydolojiyat ev hemî ser qada Kurdistanê xebatê dikin. Ev cudahiya hizirî heye. Em nabêjin cudahiya hizirî ne. Gelek cara ev cudahiya hizirî kar tê kirin kiriye di helwêstê siyasî de û têkeliyên hizba jî gel ê ku do. Lê hêzên serekî yek em binêrîne ve bo nimûne yê ku xudan seng perlemanî de dibêjîn partî û yekêtî û goran ez wê cudahiya aydolojî navbera wan de nabînim bi rastî. Renge nayê aydolojî ew ew cudahiya mezin di nêvbera wan de nîne ve heqeten bêjime te. Boçûna min renge pitir ser fehmê me bît bo îdareyeke navî welatî, ser sistemê siyasî Rêvebirina welatî. Rêvebirina welatî bite. Dabeşkirina desthilata. Ew dî jî guneh dabeşbûn û şorbûn. Mesela em ser la merkezê îdarî biçîn, em çi destûr me hebî, çi sistemê siyasî vî welatî me hebît. Yanî renge hindek car van van babeta me cudayî hebine ve. Lê hêlên berîn van sê hêza bi taybet Ez çi nabînim çi cudahiyeke aydolojî hebît wekî sibehê gel komalê an gel Yekgirtû an gel layenekê diyê komûnist. Ew ew wê cudahiyê nabîme ve we delîva hevdugihiştinê û têgihiştinê jî renge navbera ji rûyê aydolojî ve navbera van hêza pitir hebît navbera hêzên dî. Berê ku ew cudahiya hizirîne bi qeder ma lêk tênegihiştinek heger hat û hebîtin fehm û û îdarekirinê de fehm û îdarekirinê de û hendek tiştê mefseliyet esasî Sistemê îdarî, sistemê siyasî, destûrî ev van kêşê tenê renge cuda yeke bî. Rûbirûbûna bernameyê çaksaziyê, efû gendelê û çareserkirina van kêşê tenê û encamdana proseyeka dirêjxana çaksaziyê ev e hemî babet in evrûke di nêvbera van hêzê serekiyên Kurdistanê de. Heger ez wan îdeolojiyatê siyasî bi rastî nabînim ku bine sebebê nakokiya. Dabeşkirina dahatê Herêma Kurdistanê bûye egerek? Ne, ne, ev e bêbextiyeke van hêza ke, bi rastî bêzamîriyeke jî. Boçî xelk dê penayê bete ber hindê mamosta ku dê bêjine te dabeşkirina dahatê Herêma Kurdistanê nimûne dê bû teyîn. Dê bêjîn berî nûke rêveberê vî welatî, rêveber ew ê ku welat bi rêve dibir, partî û yekêtî bûn. Me jiyaneka xweş hebû heta dawiyê. Heker xwe deselat xedr layanekî beramber layanekî cî hatba kirin, cada Kurdistanê ageh li vê çendê nebû. Lê vê gavê çinku hindekên dijî hatine di navê vê çarçovê de, dabeşkirina dahatî bît êkî wek yê dî nebît, lewma nerazîbûn hebû, deng bilindî hebû, ew çêbûya vê gavê heye. Bît xelk vê dikete nimûne. Eger dirist em babetane bîr bikin, yanî kêşek hat dervê îrada deselata herêma. Çi kêşe bû? Kêşa qeyrana meselen ew vê gava darê pitir dêgwê qeyrana bihayê petrolê bûye. Berî qeyranê me kêşe nebû hêz û layenê siyasî. Nabînim vî yanî bû nûme nizîkbûneke gelek baş li 2014 hate pêş wextê hikmeta bin kefrewan çêkirî. Navbeyna? Hemî hêzên siyasî, hemî bû nimûne opozisyona duhî wextê partî û yeketî Hukimran, Goran û Komala û Yekgirtû opozîsyon bû perlemanî de. We zor xewnêk mor bû xelkekî nexşe dikin û dê vê keyn û dê vê keyn û ta da mayî hatine pêş. Hikûmeta kabîna vê dawiya Herêma Kurdistanê ev hêzên siyasî hemî rê keftin ku metirsî ser rengê asayîşa me yê netewî hebin. Xewnêt me yê nizîk bûn bigehîne û sibehê ev herême bîte kiyanekê serbixwe. Berjewendiyet bilind wesa xwastin hikûmeteke binke firan hebît çar salêt aramiyê û tenahiyên pê ve beyne ser. Welê ev qeyranê DAIŞ'ê hatî gel hatina şerê DAIŞ'ê qeyrana gazê û. Efo bihayê gazê bal kêşa ser hemî sekterê diyê jiyanê we xelkek jî kengî deng pitir bilind bin demî jiyana wî kefte qetilheziyê de nexweşiyê de qeyranê de. Demê kêşe diyî tek şexsê wî. Yanî ev xwe ew gendeliya duh û pêr hat têdkirin an eger hat û astê qewarê gendeliyê berê xwe bideynê pizra min ewa duhî gelek mastr bû nike. Başe bûyî xelkê duhî deyn nediket evrû deyn diket. Ew evrû xelk deyn diket çunkî evrû xelk. Heman dem de xwe evrûke çênebû ev Belê yo kevn e û gendelî bû pêzanê tewer ne bes meseleka dizîna pareke nexê ne. Gendelî gelek li ne xwe vedigihît ev yekê gehît û 58 welatê dinyayê tûşî vê diyarde gendeliyê ne. Hene 58 welatê dinyayê. Bes em li gelek rêzên destpêkî jî Ev Iraq axir tu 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 beşekî ji dewletekê ku dibêne Iraq. Ekîd. Hindek desalat nêt me ne. Serî diçin, hikmet îtîhad têne pêşkêşkirine. Welê ew ke xelk bêjîtin ku ev milmilana van ser dabeşkirina pare ev e bêwijdaniyeke beramberî xebata van hizba tê de kirin nêrîna min. Renge renge gendeliyayî bes ev ke heke sobehî bêjîn evan hizbê tenê rê keftin ser dabeşbûnê çimku ev dahate nê van hizba ye dahatê vî miletî ye. Û xedreka mezin e ji em dil miletê xwe keyn eger hat em hizir keyn ev milete û xêr û samanê di vî welatî yê di hizba ne. Xelkekê di hizba danîne. Xelkekê welatparêzê derveyî van hizba, xelkekê hey qurbaniyê dan derveyî van hizba we zor xelkê hey jî nav van hizba de xudan şehîd û xebat û mandîbûne qet qebûl nake teve hizba wî bi xwe bi xwe bêtin xêr û bere xêr û bereketê di vî welatê hene ser xwe teqsîm kete û xelk û feqîr û zorê di vî miletê ji derveyî vî çarçoveyê bineve. Birêkê hizra min eve nêrîneke geleka ya sozî ye atifî ye dîreş mantiqî dîreş bêkirineka saxlem. Zor can. Mamosta dê vê peywendiyê wergîn û vegerine. Dilman êvar baş. Alo. Belê bira. Êvar baş kak Dilman. Êvar baş kekê bira bi baş ê. Serçavên min zor spas. Xêr hala mêvanê te dikin dest xweş tewereke can ê cihê xwe de ye. Zor spas. Fermo kak Dilman. Belê. Bira sebaret peywendiyên siyasiyên herêmê de ya xuya ye ku tişekê neyê veşartiye hemî Leyenên me yên siyasî di herêmê de peywendiyê wan li ser berjewendiyan e. Berjewendiyên çi? Yên siyasî, yên aborî, yên çi? Çi pê navê tu siyasî û aborî bi hev re girêdayî ne. Eger siyasetê bi hev re nebin, çi pê navê tu aboriyê jî bi hev re nabin. Û xuya bû jî bibûre. Kak Bilbil. Ya diyar bû pêşiya du sal ew çend sal bûn Yeketî Şimanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan hev re bûn şerîketa hikûmeta Kurdistanê bi hev re rêve dibin. Lê xuya bû ji ber şilejaneka siyasî nav Yeketiyê de peyda bû dengên Yeketî Şimanî Kurdistan hatine xwarê. Yên goran zêde bûn. Di wî demî de partî penabire ber îtîfaqeka siyasî ji ber ku pitir berjewanda wan de bû wan wisa bîr vekireve. Îtîfaqiya siyasî li gel Gorana girê da û me dît jî k çendek ser ve neçû ev şerê DAIŞ'ên xwekuj peyda bûn. Careka dî ev hikmete tûşî şilejanekê ve bû. Teman dem de dît berjewenda Partî Demokratî Kurdistan de nîne. Me dît Perlemanê Kurdistanê ve bû mayê çend heyvan e hatiye terk êxistin. Çendîn wezîr ji karê wan hatine bîrêxistin. Yanî vê re diyar bû bo xelkekê ku hikûmeta herêmê û layanên siyasî mirêz hene bo hemî layanan. Ji pê nevê berjewendiyên wan in gelek eger nebin berjewenda xelkê de nabîtin û dê hête ji nav birin ev Zor zor spas bo cenabê te kak Dilman. Em dê kak Azadî wergirî. Kak Azad êvar baş. Êvarê baş kak Bilbil. Serçavê din kak Azad kerem ke bira. Xêrhatina mêvanê berêz jî dikim. Zor zor spas cenabê te fermo. Zor spas. Kak Bilbil min viya yanî çend têbîniyekan ku mêvanê berêz diyar e gelek di vî warî de çavdêr e. Belê. Bi nisbet peywendiyên navbera hizban de eger em na berê xwe de nê aliyê akadîmî ve peywendî sê caniban li xwe dibînin. Eger canibê meselen dînî ve berê xwe bideyne pênasa tehrîfê îlaqa weke şer'î û naşer'î ye. Qanûnî, qanûnî ne qanûnî ye. Destûrî destûrî. Ev ev mafekê hemî partan e peywendiyên hizbî girêbidin çi li ser astê navxwe çi li ser astê nêvdewletî. Ev ev mefhûmê rêvebirina îdara dewletê ye. Bes min dê dixala ewilî ku bo mêvanê berêz ew e peywendiyên nêvbera her aliyekî di Herêma Kurdistanê ku ev rewş ez gelek gelek nasik, hesas dibînim. Têkiliya li ser astê berjewendiyên neteweyî beriya berjewendiyên hizbî bî. Eger wisa bit ez bînim ev peywendiye di saxlem bin û di dirêjek kişin. Çunkî jêderê hemî desthilatan û jêderê vemana hemî partan gel e. Eve nav destûrê Iraqê de hatiye û desatirê hemî dwelên alemê de û ewê siyasetê jî diket ji elfûbayê siyasetê dizanin ku pêdiviye varveger gel bin ne wekû berjewendî bin, berjewendî demkî ne her demek nema di nîzaa rû de. Du li hember de kak Bilbil xala duwê de ew e yanî bi dax ve niha peywendiya min nebit yanî amaje pê bikem saziyên ragihandinên din. Wextê em behsê van peywendiyan dikin ku saxlem bin eve mafeke bo hevwelatiyan. Lê hemî mafek jî bo hevwelatiyan erkê li hemberê heye. Lazim e hevwelatî jî huşyarî hebe li hember tiştên neteweyî ya gelê Kurd. Yanî ev hizbe kirêgî vî aliyan vî dewletê ev rewşe hinde naxwazin. Pêdivî ye hevwelatî nebine fakter bo nexweşkirina van peywendiyan di navbera hizbên siyasî. Çunkî me dît eger hevwelatî vê vî eqliyetê hizir bike, me dît li Bexda cegirê serokê parlemanê Çi bi ser hat ez bawer nakem kurdek li Zaxo jî rûniştî bit pê nexweş nebit bi destê eqlê şovîniya erebî. Nimûne jî ew e eger tewîya hevwelatiya gelek bilind bit boçî Malîkî bûce birî boçî çendîn tişt hikûmeta îtîhadî kirin eslen mafê hevwelatiyên herêma Kurdistanê erkê wan zêdetir e bi ser hikûmeta îtîhadiyê. Me nedît xwepîşandanek li Kurdistanê hatiye kirin li dijî Ebadiyan çûbûne berdem UN. Ji ber hindê ev rewşe gelek nazik e kak Bilbil. Çi partên siyasî, hevwelatî jî hindê têdigehin. Eger eger bi vî hestê neteweyî, hevwelatî û partên siyasî nelivlivin, bi rastî em dizanîn yan bedîl eqlê şovîniya erebî ye yan eve DAIŞ çend kîlometrekan dûr e. Zor spas. Zor zor spas bi te kak Azad. Mamosta em dê bersiva biradera deyn lê piştî vê navbirê. Gel me bin bîneran em ê digel weyne piştî vê navbirê. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bû timamiyê. Mamosta, Kak Dilman behsê hindê dike dibêjtin wekî ku min gotî ku cade belku zorbeyê evrûke vê vê dikete em bêjîn pisyar. Ew jî ew bû ku berjewendiyên siyasî û yên aborî yên hemî hêz û layanên siyasî yên Herêma Kurdistanê evrûke tenê ser hindê ye taybet aborî bi hêz bîtin gelê ku du heger nebêjîtin çi berjewendiyeka dît gelêk nîne û her êk li cihekê em bêjîn şêrê ber dergehê xwe. Nimûna hindê jî îna ku sala em bêjîn berî sal û nîvan bila du sal bin ku îtîfaqa wî nav lê îna Partî Demokratî Kurdistan gel goran kirî Ku li wî demî êketî bêjtin hate piştguh ve havêtin lê şerê DAIŞ hate ber dergehî hem ya dît ka kî bû yê berevaniyê diketin û kî bû jî meselen şer kirî û lewma her nêzîkî êk bûne ve lewma dibêjtin vêtin em vê xalê ji bîr nekeyn zî piştayê ku do bernedeyn wekî ku ew îtîfaqa çêbûy berî sal û nîv du sal. Zor spas bi kak Dilmanî. Nêrîna min ew pêzaniyên min heyîn partî piştayê Yekêtî Nîştîmanî qet bernedaye. We dî pêzanînên min xwe di hilbijartina cudaxwaz ji birayên Yeketî hate kirin ku dîsa wekî hilbijartinê di berî niha Partî û Yeketî bi êk li ser bêne xwar. Wî demî Sekreteriyeta Yeketî Nîştîmanî berjewenda dibînî du li ser ji cuda bêne xwarê. Piştî encam jî derkeftîne ve dîsanê li gor pêzanînên min yekem layenê siyasî Partî Demokratî Kurdistan ku pê xweş bû hikmetê gel pêk bînte ve her dîsa birayên Yeketiya Nîştîmanî Kurdistan bûn. Wî demî jî dîsa Yeketiya Nîştîmanî Kurdistan pê baş nebû partî û yeketî bi tunê hikmetê pêk bîne ve got vê dilayenê dê bêne pêş. We wextê Partî Demokratî Kurdistan rêkeftin jî îmza kirîne ve gel Goran weko lehekê siyasî îmza gerkir ka çawa di gel yeketiyê û gel komalê û gelê girtin. Ya emir dirêj nebû çunkî ew nêrîna min ez hez nakim jî bîde îtîfaqa partî û yeketî ta niho jî berdewam e. Tan hoca berdewam e û rêz lê tê girtin. Ema ya Goran û êdî dirêj nebû jî Kurd bû. Nêrîna min renge bedaxewe jî. Yani ew dirûşmê bilindê di Goranê bilind kirin ku dêne di hikmetê de dê gelek çajên pêşkêş kirin. Waqeyê hikimranî û îdarê ne wesayê wekî mird opozisyonê de bîte be. Ew sozê wan de ku çar salê di aramê ser civaka Kurdistanê de borin wan soza paşekêşî hate vekirin. Rewşeka xirab hate pêş. Ew rewşa xirab hemû kes tê de zerarmend e û ez kes tê de serkeftî jî nabînim. Ev rewşa vê dîmoyê hatiye pêş Herêma Kurdistanê. Xwezî nebû em dibêjîn. Ev jî xwezî nebû ve. We partî zor cara jî elenî jî gotiye. Gotî xeyara dere dîrkirina reîs perlemanî ji perlemanî başa xiraba bû. Yanî li wê? Ji wê başa xiraba bû. Yanî ne tiştekê baş bû, başa xiraba bû. Heke ew neba tiştê xirabtir hebû. Xirabtir hebû. Bere Xwedê. Lema vê vê mustalihê siyasî em bêjin başa xiraba bû. Ne ku ya tiştekê baş bû, başa xiraba bû. Yanî xirabtir hebû. Belê vê Mesela wa xiraba hemiya eve baş bû. Eve ji kêmtir zerer eve bû. Ku Kusurbehnîş niha jî dergeh vekirî ne mirîna min ve ku Partî Demokratî Kurdistan gel hemî hêza taybet gel Goran jî. Yanî siyasetê de nîne tu bê yanî eqlê siyasî de nîne ka ket ne eşîretgerî ez tu cêk silbîn gelê ku tu neaxivîn filan rengendek helwêstê cuda me hebin gelek cara paşa kêşetinek mesela de çêbit destpêka bernameyê hewayê xweş TV min got me hindek tiştên mezin û pîrozê teyên em çên û avakirinê keyin ew tiştê bingehê konkrîtî bin em rengê gelek cara cêk cuda bin cêk aciz bin pişta xwe bideyne yek û du Welê çi cara wê naxwazîtin em dergehê mala xwe bigim çîne mala dijminê xwe. Kêşeyên herêma û hêz û layenên herêma Kurdistanê hindik mezin in ku lêk nêzîk nebin? Nexêr, ez we nabînim. Ez we nabînim. Ew kêşeyên din mezin nînin nexêr. Bes bila em berjewendiyê hizbî biçekê de jî bikêşîn. Yani em kêmasiya gelek mezin nekin me serê cada Kurdistanê jî lê kirê bi rastî. Yani yek ev hêzên siyasî zamîr bin biçekê û bi dirist gelek û bi ruhum bin. Em muzayedata ser şaşê televîzyona nekeyn û gelek şahan endam perlemana cihê rêz û hurmetê nebû me erqamê xelet belavet kirin bes di rewşeka ne aram cadê peyda keneve. Bila ew milmilanê me yê siyasî em beyên bixîne di qalbê wan yê sirûştî de weke ça nîzamekî demokratî her welatekî heye yê muesesatî de ez bawer dikim cada Kurdistanê dê rehet jî ve xelkê Kurdistanê jî dê rehet jî. Zor can e. Kak Azad dibêjî rewşa nûkeya Herêma Kurdistanê zor hestiyar e. Bêtin teamileka geleka jîrane, aqilmendane digel bête kirin, bo yekê li dest derneçît heker DAIŞ li ber dergehî ye ew êk. Duwem jî, vêtin hawlatî zor hişyar bît, rewşenbîr bît, hawlatî harîkarê hindî bît ku hêz û layenên siyasî lêk nêzîk bibin, ew nebin lêk dûr bibin, nimûna hindê îna ku cêgirê serokê perlemanê Iraqê li Bexda ew ber hate kirin, em bijîn ew tundûtîjî li beramber wî hate kirin, gotî, Ez bawer nakim li Kurdistanê kesanek hebî dilê wî pê xweş çimku Kurd bû. Cenabê te çi dibîjî? Sed sal ez geraya kak Azadî me. Yani rewş zêde hestiyar e. Ez bijim Ehmed vê rewşê ew em hetê de diborîn delîvêt mezinê li gel xwe ne bû xelkê Kurdistanê ku berev xewna xwe biçin û dewleta xwe çêkin û metirsiyê gelek mezin jî heyîn ku ev rewşa nikehê jî gefê ser. Berûyekê vêtin em vê milmilanê di xwe yê dî evê yê re çi tesmîye lê danîn hizbî bî dika çi bit em deyne milekê. Wextê berjewendiya bilind kete ber metirsiyê wekî amaje me pê kirî Bexda demê çûn hêriş kir ser endam perlemana negotî ev e Goran e û Yekêtî ye û Partî gotî ev e Kurd e. Rast. Ev e Kurd in. Vê tesmîye hatine êdî kirin û destdirêjî ya ser bête kirin. Berê jî ez niha jî bêjime te Kurd hel kîj parçê bît li nav çi çarçoveyê rêkxistinê de bîtin çi çi aydolojiyek û çi rengek bît lê em Kurd hemî êkî êk berjewendiyê. Hawlatî şêtin weke ku hizb pitir lêk dîr bin. Bi tekîd hawlatî nîzamê demokratî de rolekê serekî mihwerî digirît. Hawlatiyê hişyar we naketin bizava siyasî an hêzên siyasî welatî yariyê berjewendiyê wanê bilind bikin. We gelek cara hêzên siyasî tene sizadan hilbijartina de. Yanî bo nimûne Bê saleka dî rengên di beref hilbijartineka dî çi nebe. Pêwîst e hewlatiyê Kurdistan ev çar salê borîn bizan kê vî şerê DAIŞ'ê rolê xwe gêra, kê kê serkeftin dest veynan, kê xwên rît, kê xwe li vê kêşê kire xwedan, kê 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 ta dûmayê ev sengê lêv neteweyî bo vî welatî çêkireve, bo vê sebûrê çêkireve, pêwîst e xelk ser vî binemayê dengê xwe bide teve. Û lewma jî hewlatî çên gelek cara fişarê bikin, xwepîşandana bikin, îtisamê bikin, helwêsta werbigirin. Û ez ev li vêrê çi kêmasî me heye, ez gelek cara dibêjim saziyên civaka sivîl dev me pê negihiştîne hêjta. Çimku me civaka dewletê siyasî heye, civaka medenî heye, civaka sirûştî heye. Ew saziyê civakê ku medenî bigire NGO ya û neqaba û sendîka û a ragihandina azad û opozîta dimayê wekî pêdivî vî welatî ji dewrê xwe negire qiyada cadê bikin hember desthelatê. Hember desthelat demê desthelat tûşî kêm û kasixte mê desthelat ne deshelata raperandinê tenê heta deshelata teşrîî jî. Em gazin ji perlemanê jî bikeyne ve. Rext gelek cara dibêjin ev çi hikmet e 15 sal e hizir nedikir beşekê ji mîzaniya xwe rakir. Yanî ji bo bo qeyraneke wekî vê cerem tûj bûyne ve. Perleman bo çi xwe jî bê berî ket xwe bê guneh kete ve. Hîç mîzaniyek hikmetê peyade kiriye bêyî qanûnek ji perlemanî derkevît. Erê ew opozîsyon bi xwe jî deng bi wê qanûnê nedaye. Ê dengê perlemanî de qanûna berîngê wextê berî ev qa hikmeta binke firawan çê berî 2004 de ev opozîsyon hebû. Ev boş e bo çi wextê qanûn derket nedigotî hindar sedê mîzaniyan danîn bo qeyranê. Bo çi nedigot? Bo çi ez hemî tişta destkefta de ez şirîk bim û di qeyrana de ez ê bêguneh bim? Xelkê Kurdistanê vê wazih bizanî teve. Hêzên siyasî ew ê xwe opozîsyon danane ve, xwe xemxorê di vî welatî dane ve, kabîneke ji pitirê kabîna hikmran bûne. Çi wextê xwe de eger hat û du îdare hebî Silêmaniyê çi li vêrê ye? Piştî hikmeta hevpiştî çêbûye ve, dîsa ne dewrê xwe hebûye ve. Tenê yek kabîne nebê teve hindeka xwe cî bike. Bes opozisyonê mamosta çi cara opozisyon neşêt biryarê det em dê vî bûdceyê danîn bo filan tiştî. Çimku ji nav opozisyonê yanî çi destî danîn. Hîç bûdce li welatekî têper nabît eger yasa nebît. Bes heger ewê yasayê pitiriya denga gotiye ez ê digelim xilas. Baş e. Bila ne kerem ken. Perlemanî de helwêstek tomar kiriba ku em gel vê qanûnê nînin. Tu nabînî tomar kirîne nîne. Dema. Nîne. Qanûn çû destê wan hemiyan. Bila bendek kiriye di qanûnê de bêjîtin ez dê vê gelek welatê dîne mîza beşekî qanûn madekî qanûnê de bin mîzaniya tawarê dibêjinê. Axir kar ser destûrî nehate kirin heta ku bendekî bikene tê de mamosta ku cenabê te bijît bendekî bikene. Ne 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 destûr ev çi eleqe bi destûrî ve nîne ev qanûna bûdcê cuda ji destûrî. Qanûna bûdcê hikûmet bûdcê danît bilind ket bo Perlemanê Kurdistanê bijî çine lîcanê xwe yê muxtas wêrê şûr ser tê kirin û dîsa pite danûstandin endamê perlemanê deng ser dan. Heta deng ser nêde yek file saf nabît û hikûmet neşê şûrê xwe bikin. Baş e wî demî boçî wan perlemantarê me hingî wan ji helwêst nebû. Ez boçî hemî tişta bes bixime ser milê hevalê xwe tehemela mesuliyetê nekim. Baş e mamosta. Bêjin heger paşeroja herêma Kurdistanê bi vî rengî bî. Hêz û layanên siyasî ev hêz û layane bin evên me heyîn. Perleman ev perlemane bît evê ku tê nav lêtêtanan ê flêçkirî. Hikûmet ev hikûmete bît ku ne hind aktîv bîtin. Kêşe û boçûn li ser hindê hebin ya hizirî û ya heta dîmayê li ser postê Serokatiya Herêma Kurdistanê hebin. Çi li me tête çaverêkirin bo paşerojê? Evrûke welat berev jêkvekirinê ye. Evrûke îtîfaqa Sykes-Bîko wekî Gogak Azadî gotî DAIŞ li ber dergehê ye, îtîfaq hemaya dergehî de. Yanî heta dîmayê heger halê me eve bît. Çi li me tête çaverêkirin? Min nevê dibêjim înşallah çi karesatê dî nene serê vî miletî. Bes eger vê dîroka vê delîva dîrokê û vî şerê DAIŞ gel xwe bo Kurdayînayî van serkeftinê vî pêşmergê qareman bi dest ve înayî xwîna van şehîd û xweştiviyên me bi 1566 şehîd me dayîne ve ev rûke eger em dirist îstîsmar keyn dirist ser şewl keyne ve ez bawer dikem ji her wextekê dî pitir ya ku bi sedan sal e xelkê me xebat bo dikir bigihene wê xewnê û dewleta xwe çêken. Û eger hat û em van xîlafata ve vê yariyê vê gema siyasî bikeyn ez bawer nakem ew destkeft bêre pêş ê ku em çaverê dikeyn û wî demê em hemî jî beramberî dîrokê mesûl în û tuşî muhaseba dîrokî bîn. Zor car mamosta. Vê gavê li Herêma Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê cenabê te çû ser şerê DAIŞ. Şerekî mezin tête kirin hember rêkxirawa terorîstiya DAIŞ. Her welatekî zilhêz evrûkeyê têtin destê me tijînîtin û digel me sebeb çi? Ku ez dê çekî de me hewe bo yekê şerê DAIŞ pê bête kirin. Bo çî ev welatên zilhêz nabêjin em dê harîkariya hewe keyn û dê digel hewe bîn ku nexşê Kurdistanê, dewleta Kurdistanê, em jî navê dewleta Kurdistanê li ser nexşên cîhanî jî hebîtin û em jî belkû li gelek guhekê rehet yê kar li ser vê dikeyn. Çekê lawê bo me têt erqa çek yanî heta belkû hindek çek bo me re hatî heta vê gavê hema bes firokên şerî bo me re hatine ew jî em ne dewlet în heke bîtin ew jî kevbane destê me lê çekê herî mezin bo me hatiye bo rojava ta radehekê çûye bes kes jî digel hindê nîne ku navê Kurdistanê bikevîte ser nexşê cîhanê. Baş e, wekî me berî vê gavê jî gotî, ev ve dê çi bimekin? Şerê xwe dê bimekin? Êklakirinê dê bi me kin û bo çi em jî wisa ser vî guhî ne ku em şerî bikeyn. Em şerî carê bi xwe dikeyn. Em ê bo cîhanê jî dikeyn. Be dereceyek em ê bi xwe Em ê bi xwe dikeyn. Di derece du ê bo beşeriyetê û însaniyetê dikeyn ev e. Çunku em ê sengerekî de berevanîkirin û demokrasiyetê û însaniyetê. Û em ne dewletîn jî navê me jî ser nexşê nîne. Em ne dewlet jî wekî te kerem kî navê me ji ser nexşê jî nîne ev e. Ev bo çûne zor cihê xwe de û vê demsal bi rawestîn lêk deyne ev e. Belê. Xwendina min, xwendina min a mutewazî bi wî babetî çi ye? Zilhêzê dinyayê ne ku dijin ku navê te ser xarîtê bête dan paşa Bes hin nîva wê kar nakin ku çekî bidene me bo hebûna navî. Bere xwe çekî nehê dene te bo rîpiribûna vê vê dijminê yê beşeriyetê ku dibêne DAIŞ. Wes kestin hênan vê vê şerê henê yê DAIŞê ku berjewendiya komalgehê mirovayetiyê û demokrasiyetê de bişkête ve. Di vî şerê he de Kurda serkeftin mezin dîran. Çi li Rojava, çi li Başûrê Kurdistanê serkeftiyên dîrokî yên neçaverêkirî hatine pêş. Wel sinorên Kurdistanê sinor bo DAIŞ'ê hatine danandin. Sinorê Herêma Kurdistanê bo hatine danandin. Ev e pêşmergey istora û mîtolojiya tomarkirinê di qurbanîdanê û fîdakariyê beramberî vî dijminê hene. Ew çekê te jî gotîn he destê pêşmergeyê de qet nayête miqaran gerî û çekê di leşkerê Iraqê de. Çimkî Ew tiştekî cuda ye. Tiştekî gelekî besît, tiştekî gelekî besît bo pêşmergetî, spîçekî besît Serkeftinê di xeyaliyê Tumalkî beramberî leşkerê Iraqê hêj nete kirin. Berî wê yekê nêrîna min zilhêzê dinyayê nike ewlewiyatê di xwe yê teyîn. Ewlewiyatê wan çi ne? Reqem êk ewlewiyatê wan ew e ew komalgehê di xwe tena bin, aram bin, çimkî ev DAIŞ'e yê tazîr bî çîte nav Ewropa de xwe dipeqîne kuştin dike cih cih. Wateya ku dî eger ev DAIŞ'e henê, ev DAIŞ'e henê nête çarçovekirin, nête hindek hudûda ne rast e ve sibehî Heger hat û şerê ji wan welata çênebit bes em ne wan welatê tenê ber metirsiyê ye. Berjewendî to ne ber metirsiyê. Ber wê yekê reqem êk bi wan çi tişte vî şerî de serkeftinê bibîne ve her fakterekê her fakterekê kartêkirineka negetif biket, bandoreka xirab hebît ser mesarê vî şerê henê ser mesarê vî şerê henê zilhêzê dinyayê digel danînin. Îlankirina dewletê an nike ragihandina piştevanîkirina dewletê Bi tekîd hinde hêzên eqlîmî hene, Îran bît, Tirkiya bît, eqliyeta şofînî erebî bît, renge vê qonaxê de gel vê dewletbûna Kurdistanê nîn nebe. Wextê digel de nebin, ew berê yekgirtiyê şerî dijî DAIŞ'ê derz dikevtê ji berê kiçî te û encamê tu yê dê xirab bin bi wana. Berê wekî nike dibêne te reqem êk bo me çi giring e? Şer serkeftin ser DAIŞ'ê we piştî hingê Hevpeyvîn dihetin kaya kêşa neteweyî van parça parça çavê te çareser kirin. Herêma bo Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê heta Amerîka jî bi qenaeta min dij nîne. Dij nîne Amerîka bêje ku ez dij im nexêr. Bila şerê tu serkeve. Evan destkefta xwe dirist kar bîne ve. Ew çekên nihe di gelda de sibe tişî bi kar bîne û berevanîkirina sinorê xwe ge dewleta xwe rabigihîne ve. We siyaseteka nerm peyadeke di gel van dewletê dewrûber ku sibehî ew zan ew kiyanê vê dewletê ew li vêrê çêd bîte ve metirsî ser nabît ser asayîşa Tirka û ser asayîşa Îranê û ser asayîşa îlaxirî berê Xwedê tu bînî ji her wextekê dî pêtir tu nêzîkî dewletê û zû dewletê dinyayê li hev berhev in heta 40 dewleta jî pêtir li hev berhev in danpêdanê heta 50 dewleta danpêdanê dewleta te bikin eger tu xwe bi rêgehînî û hejmareka zû jî hene piştevan in. Nizbeka kêm e dijin. Nizbeka kêm e dijin. Bend e nabê me te ev zilhêzê dinyayê dijin. Nexê bes em bilansa mesleheta re bikeyin. Em faydeyîş Rûsya bikeyin, faydeyîş Amerîka bikeyin. Faydeyîş cephê Amerîka Rojava bikeyin, faydeyîş cephê Rûsya jî bikeyin. Faydeyîş têkeliyê xwe yê Tirkiye bikeyin, faydeyîş têkeliyê xwe yê Îranê jî bikeyin ev e. Em ne yekî rêve beyn ya dî îhmal bikin. Fehmê siyasî, eqlê siyasî yê dirist ku tu çawa bilansê ragirî di nêvbera van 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 zilhêzal vê deveranê û berjewendiyê wan dê çawa cû bin ger berjewendiyê te. Heger em vê biçîn dê serkevîn. Û em neşênê bi serkevîn jî heta ku em nav mala xwe de yek helwêst nebîne ve. Yanî heta niho Kurd başûrê Kurdistanê yek helwêst nî aya em çi siyaset peyda bikêne ve. Ew xelkê hecî rêzêl me nagirîtin. Wextê em sibehî rêzêl muesesatê xwe negîn, em sibehî rêzêl mafê mirovî welatî negîn, em rêzêl jiyana vî xelkî negîne ve, em xizmeta vî xelkê xwe nekêne ve. Boçî xelkê Umêdeka mezin Başûrê Kurdistanê hebû. Astê geşebûna aborî li hemî Rojhilata Navîn deh bajêr Rojhilata Navîn govar ekonomiya Amerîkî îna nexwarê. Sê ji wan bajêr ku wan dehayê di Kurdistanê bûn. Erbîla sêyê bû, Hewlêra ef Hewlêra sêyê bû, Silêmanî şeşê bû, Duhoka heftê bû. Li deh bajêrê Şerq el Ewsat nimû tê de çêbû, ev her sê parêzgeh tê de bûn. Rêja bêkariyê bû, rêja dahatê takî bû, Rêja cerîme hemî vî vê herêma henê pişik gelekî ciwan tê de bû. Piştî ehda jî çêbûn şerê DAIŞ, herêm nehe bû hembêzeka germ bû van hemû mikewinê cuda cuda. Ku em bişênî xelkî qebîl keyn mezhebê sunna bît, şîa bît, krîstiyan bît, sabîe bît, kurd bît, êzidî bît hemî bin. Ev rûk ew hemerengî hemî vêrê pêk ve jîn û aramî û rêz li hemî tê girtin. Gelek borê cuyan vê herêmê de heyîn tişê cuyan me pêşkêş kiriye ve hevalan bila em hemî reş nebînîn. Li Elmanya Merkelê tasrîhek dabû cerîde rojnameke wan demê got em dê 700 hezara wergirîn zor zacca elamî ser çêbû. Wî kerek gotî gotî em dewleteke 80 milyonî em ê tirsîn 700 hezara wergirîn. Gotî li êk bajêrekî nifûsa wî milyonekî kêmtir e gotî milyon û tiştek penaberê te wergirtî. Kîj tarîxê de çêbûye ev e? Bajarek wekî Duhokê nêzîkî milyon kes tê de çêbût ku nifûsa wî milyon e penaber in û şer jiyana rê ve çîta berdewam e xizmet şer jî û şer jî berdewam e. Berê yekê li du meha bernameyê min nevêt em pê reş bînê bîn. Ez xwe umêdeke mezin min heye ev lêk têk negihişte jî wekî ça tarîxê de me ba serbaz em me çareser kirî ev rûke dîsa ev rêkeftinê taze bûyîn Navbera Goran û Êketiyê dergehekî dî bîte ve ku sibehî livînek kevte rewşa siyasî ya herêmê we em hemî zivrên dîsa dubare dikeme ve bi bo berjewendî bilindê miletê xwe we her rêkeftinek ku bî jî niyeta wê ew bît ku dê çawa êk mala kurdî rêkê xîne ve dê çawa şênê destê xwe kêne têk dê çawa şênê nexweşiya pişt xwe hêlîn û û riyekê geş vere paşerojê biçîn rêzê li îrada vî xelkê cadê bigirîn û xweşiyet û xewn û hîviyet wan bigîne ve. Kurdistan jî êdî dubare tûşî nexweşiya nebîte ve. Mamosta dayê min berev dîmayekî ve çû. Heker cenabê te peyveka dîmayî kevî bi kurtî. Kurtî dibêjim umêda min ew e rojekê ez ez bibînim yanî kurd pitir êkgirtî bin. Pitir êkgirtî bin. Em dîsa axivina Ehmedê Xanê dubare dikêne wextê dibêjît ger di hebûwa me îtîfaqek vikra bikra înqiyadek ev Rom û Ereb û Ecem bi timamî hemiya ji me re dikir xulamî. Vê min ev cih dirêj kem. Derdê Kurda, xulîseriya Kurda ne tifaqiya wan e. Ba em tifaq bîn, delîvên mezin li pêşiya me we xewna mezin a Kurda înşallah dihê te dî. Belê. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas bo min jî ku mêvan kirin û xizmeta şerşera kirî. Zor zor spas. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweş.